بوچونên cida cida li dûrbiniyatê hostayan an ku qereçan hene. Hindek jê derd bêjin di binyat da ji milletên Hind û Îranê ne. û li çerxê çarê zayînî cihên xwe berdayîne mişext bûyne. û paşî li seranserî cîhanê berbelav bûyne. Etniha da jimara wan nêzîkî 7 milyon û nîvan e. Herêma Kurdistanê jî 40,000 kes ji vî nifşî hene. Li sala 2008 533 xêzanên hostayan li komalgeha Adarê li parêzgeha Duhokê hatîne akincî kirin. Ew bi vî rengî behsê li binyatê xwe dikin. Hosta eş İranê hatîne eşîra Mukuryanîne weş ji berî 600 sala çêt bi hadibine Kurdistana Başûr li vêrê dijîn Kurdistanê dijîn li gundê Hezarcotî çoyne beref Îranê piştî şoreşa wan têk çoyî şoreşa kela dimdimî li wî demî xanê Mukurî neçar bûye beref Herêma Kurdistanê ve hatiye beref Başûr ve hatiye û li vêrê dijîn ev jî zurriyeta wî ne dibêjne Mukuryan em eşîra Mukuryanîn ve li Herêma Kurdistanê me Başûr xas me şolê destî kiriye bêjîn Gulan Dik û Moxul û ev tişte çêkirîne dibêjne wan hosta û hindek jî dibêjne wan qereç jî ser zimanê Tirka hatiye serzarê zimanê Tirkî çinkî ew wextê xwe da eti reşmala dabû navê reşmalê qeranc ev nave wan hatiye venan heta vê gavê. Li Başûrê Kurdistanê qereçan karê destî kiriye. Lewma jî hosta hatîne pinavkirin. Etkevin da hostayan çendîn kelopelên jiyana kurdewariyê ji darî çêt kirin û tifirûtin û pariyê jiyana rojane peyda dikir. Tanha jî hindek hostakarê durustkirina landika dikin. Berê hiskî tat neçêkirin, keçik tat neçêkirin, şînik tat neçêkirin, bêjme te merbêlêdarî tat neçêkirin, berê digotine bêl. Befirmal tat neçêkirin, gelek newê şolê berê tat nekirin. Vê gavê mayê landikê may. Ew jî pîçekê sas bûy, eke vê rengî biçîtê ehtimala ew jî nemînît. Akinciyên komalgeha Adarê gazinda şirek û cadeyên xwe dikin û dibêjin me pêtivî gelek xizmetguzariyan heye û tanha ji hîç bingehekê saxlemiyê li komalgeha me nîne. Komalgeha me gelek e. Îmazine jî gelek cara çûma gunda 20 malin 30 malin misteşfê lê hey. Medraseyê heye tertîbekê ciwan vê gavê em pê mihtacî misteşfê ne. Ha? Mihtacî meselen şarane, mihtacî avê ne. Mavê zêdetirî 10 salan e hostayên parêzgeha Duhokê li komalgeha Adarê cêgîr bûyne û jiyaneka sade û asayî derbas dikin. Lê ew gazindeya wê çendê dikin wekû pêtivî xizmetguzarî negihiştîne wan. Amed Birîfkanî, Kanala Esmaniyê Peyam, Qeza Sêmêl.